Fesla Yûsif, cîgira Serokê Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê îro seredana Nûnertiya Hewlêrê ya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê kir. Di seredanê de behsa Kongira Riya du û beşdariya ENKSê û Gara Heştan û danûstandinên Cinêvê û pêşhateyên dawî li Sûriyê bi giştî û li Kurdistana Sûriyê bi taybet hate kirin. Ez piştî vegera ku ji Erebistana Siûdiyê ku Kongreyê Riyadê bû ez hatim îro li Hewlêr im. Min xwest ez bêm seredana hevalê me yê ê nûneritiya Kurdistanê bikim. Em hinkî hevalê xwe jî têkin wê sûretê ku tiştê ku bi mer çêbûyê li ser dirêjiya du roj sê roja Kongreyê li Riyadê yê di dua berdewam kir û me heval me ji hevalan da xuyakirin tiştê ku çêbû tiştê me Karîbû em daxuyaniyê de qesenc bikin, nûneritiya me li wê dekê û me xwest em li nerînê hevalê xwe jî guhdar bikin, em heger ti wek dibêjî têbînê wan li ser kar hebî, li ser kongir hebî, li ser wê daxuyaniyê hebî me li wan jî guhdar kiriye.